Rojnameya Kurdistan ku ji aliyê ragihandina navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya tê berhevkirin, bi hejmara xwe ya 615an beşê erebî û hejmara 156 beşê kurdî, roja yekê meha Eylûna 2019an derket û gihiştiye ber destê xwîneran. Gotara destpêkê ya rojnameyê ku bi navê Kurd û pêşhateyên çareseriyê li Sûriyê ye, serbarî daxuyaniya ENKSê ku di civîna 23 meha heştan derxistiye, di bin sernavê Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê, daxwaza radestkirina rêveberiya devera Efrîna Rojavayê Kurdistanê ji xwedanê wê re û dabînkirina parastineka navdewletî jê re dike û şermezarkirina ENKSê ji topbarankirina Idlibê li Sûriyê re di rûpela yekem ya rojnameyê de cê xwe digirin. Di piraniya rûpelên rojnameyê de gotar û babetên nivîskaran ku di vê hejmarê de ji beşê erebî gotarên 28 nivîskaran hatine belavkirin, çalakî û bîranîn û nerînên siyasetmedar, şirovekar û rewşenbîrên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê yên cor bi cor derbarê rewşa siyasî, civakî û rewşenbîriyan ha li Rojavayê Kurdistanê cê xwe digirin. Di hejmara 156an beşê Kurdî de ji Rojnameya Kurdistan ku ji çar rûpelan pêk tê, di yekem rûpelê de gotarek di bin sernavê Çima cotkarên Kurdistana Sûriyê nayên qereboqkirin û alîkariyên komkirî bi kur ve çûne, cê xwe digire. Her wiha gotarên heft nivîskarên Kurd yên siyasî, civakî giring, serbarî rûpeleke taybet, dabeşkirî ji çand û hunerê û helbestê re cê xwe di rûpelên din de digirin. Rojnameya Kurdistan gelek mijar û babetên giring û cuda li xwe digire. Rojnameyek siyasî, rewşenbîrî û civakî nîv mehane ye, ji aliyê ragihandina navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ve tê berhevkirin.